Silav gelî temaşevanên bernama Kurd Connection lêre ji Dengê Amerîka li Washington. Di bernama îro de me hevpeyvînek heye digel zimanzanekê Amerîkî Dr. Michael Chayat ku taybetmendê zimanê Kurdî ye. Dr. Chayat bo çend salan sernivîskarê pişka Kurdî ya Radyoya Dengê Amerîka bû, di pê re bû profesorê zimanê Kurdî li Zankoya Parîsê. Niha jî li Pirtûkxana Kongresê Amerîkî lêre karmend e. Taybet bi pişka Rojhilata Navîn. Di vê hevpeyvînê de me bi derfet zanî ku digel Dr. Chayat behsê zimanê Kurdî û mesela êkgirtina ziman yan zimanê êkgirtiyê Kurdî bikeyn. Ka bîr û bawerê wî çi ne û her wisa ka çawa fêrbûna zimanê Kurdî ji wî re bûye mereq. Michael gelkî bi xêr hatî. Ez gelkî kêfxweş im tu mêvanê Dengê Amerîka û stûdya me û bi taybet jî bernama me ya Kurd Connection li hevgihandina Kurdan. Nav xêre dabî. Kerem. Michael, çawa te zimanê Kurdî ji te re bû mereq û zimanê Kurdî bala te kişand tu fêr bî? Ez hej govendan dikim, govendên gelêrî û gava ku min dest bi xwendina xwe li zanîngehê dikir, her wê salê her heftê carekê yan du caran ez diçûme folk dancing, govendên gelêrî. Nemaze yên welatên Balkanê, Yugoslavya wextê xwe û Bulgarya û Romanya û Yunanistan û Tirkiye jî û ji Tirkiyê Govendên ku herî bêtir bala min dikişand yên bi def û zir nebûn. Û lê min nedizanî ku li Tirkiye ji bilî Tirkan gelên din jî hebûn. Ez 17 salî bûm wan rojan. Û tê bîra min ku min li ser govendekê min tiştek dixwend û tê de dinivîsî ku ev govenda hanê ya kêmaniya Kurdan li Rojhilata Tirkiyê. Û min xwe bi xwe got bi rastî li Tirkiyê ji bilî Tirkan Kurd jî hene, min nedizanî. Vêca vê yekê bala min kişand û min. Yanî fêrbûna govand û dîlana Kurdî. Ez kişandim ber bi ziman û çand û yanî folklor û hemî zargotin hem yanî meseleya Kurdan bi xwe. Baş e. Tu li wir jiyayî? Tu çiya di nav Kurda de tu jiyayî demekî? Tu çûyî Tirkiye? Ez çûm Tirkiye. Rojekê ez çûm Kurdistana Iraqê, Zaxoyê. Lê gelek ez behra bêtir ez çûme Kurdistana San Diego. Li başûra Kaliforniya. Mudeta du salan her heftê her mehê carekê ez diçûm Kurd gelek zehf bûn li Kaliforniya li San Diego. Belê. Michael em bêne kûratiya behsê xwe. Te taybetmendê ziman e ne bi tenê zimanê Kurdî. Lê ez dikarim bêjim ji bilî zimanê dayikê te zimanê Îngilîzî ye, zimanê duwê li Amerîka zimanê Ispanî ye. Lê Kirmancî di pê wan re tê. Tu taybetmendiya te di zimanê Kirmancî de ye. Tu hizra ziman dikî, zimanê Kurdî bi taybet ji bo perwerdeyê. Mixabin gelek Kurd hizra zimanê xwe dikin û dêxin kirasê siyasetê. Tu ji bo vêna çi dibêjî? Yekemîn tişt, dirûşmeke min heye li nav Kurdan, zimanekî wisa ku zarok pê nepeyivin bê paşeroj e. Wê bimire, namîne. Wê bimire, belê. Gelek giring e ku em zarokên Kurdan perwerde bikin ku ne bi tenê ku baxivin, ku bikaribin bixwînin û binivîsin bi zimanê xwe yê dayikê. Di vî warî de te ez zanim nivîsînê te hene, ferhengeke te ya gelek girîng heye, ferhenga kirmancî, îngilîzî kirmancî te heye. Ev çapa yekem e. Çapa duwem de gelek berfirehtir be. Berfirehtir be. Be her hal ez hêvî dikim em zû wê çapê bibînin û bixwendin û bikeve ber destê me em gelkî fêdê jê dikin. Lê ez ez dixwazim hêj fikra xwe li ser perwerdekirina Kurdan biqedînim. Bi dîtina min gava ku ez ez Kurd tên bîra min Kurdên her çar parçeyên Kurdistanê. tên bîra min. Tirkiye, Iraq, Îran û Sûriye û ji wan wêvetir jî li Ermenistanê bêguman û li Libnanê. Lê ya herî girîng bo min ev e, yanî xewna min ev e, yanî ev 20 30 sal in ku ez li ser vê meselê difikirim û niha ez dixwazim fikrên xwe bi Kurdan re parve bikim û bibînim ka Kurd bi xwe çi dibêjin. Ez dibêjim ez dijî wê hindê me ku em zimanekî yekgirtî be. Bo min ev tiştekî ev çê nabe. Yanî bila em ji şaşiyên gelên din îbret werbigirin. Wek em dizanin zimanê Kurdî şarezayê pitir ji me çend zarava hene. Soraniye, Kirmanciye, Zazakiye, Kelhûriye, Hewramî, Kelhûriye. Belê. Ez dibêjim ku behra bêtir Kurd bi xwe nizanin em ê em ê çawa bikin, em çi bikin. Lê pêşniyareke min heye. Belê. Berî em behsê pêşniyazê bikin, ew nimûneyê tu dibêjî, zimanê zimanê ku tu dibêjî ku ew divê em qazancê ji nimûneyên wan bigirîn, tecrûbeyên wan bigirîn, çi ziman in? Wekû zimanê Kurdî be, nêzîkî zimanê Kurdî be. Yanî gelek caran min dîtiye ku neteweperwerên Tirk yan Cihû yan Ereb yan gelekî din ku qet haya wan ji zimannasiyê tune, ew dixwazin biryar bidin em ê mesela bo zimanê Tirkî em ê hemî peyivên biyanî derbêxin. Lê ev çê nabe ji ber ku kî biryar dide kîjan peyiv dimîne kîjan peyiv diçe. Hikûmet ne û yanî ev tiştekî wisa ye ku gel gerek em xwe rabigirin û bibînin ka ev peyiv hatiye qebûl kirin an na. Gelek peyivên wisa hene ku yanî enstîtuyan pêşniyaz kir ku em filan peyiv bikar bînin. Bo zimanê Frensî jî yan bo zimanê Îngilîzî nemaze bo zimanê Fransî. Académie Française ew her biryar didin ku li şûna peyiva weekendê ku peyiveke Îngilîzî ye em ê fin de semaine bêjin. Fin de semaine yanî şemî yekşemê. Lê cih nagire. Her weekend ya her kes di nav kolanan kuçeyan her kes weekend her dibêje. Kes nikare peyivên wisa ji zimanê paqij bike. Ev tiştekî bêmehal e. Çê nabe. Bila em em hêz em keda xwe bo tiştên girîngtir. Wekî çi? Keda xwe danin ser çi? Xewna min ev e ku sîstemeke perwerdekirinê hebe li her çar parçeyên Kurdistanê ku hemî zarok ji destpêkê hînî kurmancî jî û soranî jî bibin. Bila her kes bikaribe nivîsên hev û du bixwîne û bo min girîng ev e ku em tu car yek zarava yek zarava li ser ya din ranegirin. Gelek girîng e ku wek yeksanî, ku wekhevî her hebe. Yanî tu dibêjî zarava soranî û kirmancî niha tevlî hev bin. Niha piştî şerê yekemîn şerê Kendavê li sala 1992 yan dîwarê di navbera kurmancî û soranî ji xwe sist bûye. Niha min dest bi çêkirina ferhenga xwe sala 1986 an kir. Wan rojan gelek kifş bû. Ev peyiv kurmancî ye, ew peyiv soranî ye, çênabe ku peyivên soranî tevlihev bin digel peyivên kurmancî. Lê piştî sala not û duduyan dest dest bi guhertinî kir. Niha gelek peyivên soranî bi kurmancî bikar tên wek mînak çapemenî. Çapemenî yanî hem Kurdên Tirkiye jî, Kurdên Sûriyê jî peyva çapemeniyê bi kar tînin, ne bi tenê Baş e Michael, têkelkirina her du zaravan wê. Qazanca wê çawa be? Wê çawa be? Ez dijî wê hindê me. Tu dijî ku tevlî hev bin. Ez bo min girîng e ku hemî zarok bielimne hem kurmancî hem soranî. Ne tiştekî têkel. Baş e. Zarok fêrî her du zarava bibe bi du şêweyên cida, her du kurdî ne, wê li cem xwe yek zimanî dirust ke. Piştî çend nifşan mimkin e. Yanî bê bê têkelkirina hikûmetan û neteweperweran eger tiştek wisa ji xwe çêbe baş e. Lê lê ez çi dibêjim ev ne bi tenê meseleyeke bi zimên ve girêdayî ev bi civaka kurdî re jî girêdayî ye. Em naxwazin ku dijminek ji derve bê û bêje sorma gelî sormancî axêvan sormancî soranî soranc soranî axêvan bila em soza xwe bikin yek ku em zaravayê kurmancî ji nav bin. Em naxwazin ku kesek bê û kurdan bikin du beş. Belê Michael ez ji gotina te tê digiham tu dibêjî niha ne demê hindê ye ku zimanê kurdî bibe zimanê yekgirtî, yek zimanê yekgirtî ji kurdan re hebe. Gelek giring e ku kurmancî axêv bibînin ku soranî axêv jî parçeyek e ji gelê xwe, ji neteweyê xwe û ku raboriya xwe bi hev ve girêdayî ye. Gelo Kurmanciya xêvek dikare bêje ku helbestvanên mezin yên Soranan wek Pîremêrd yan Nalî yan Hacî Qadirî Koyî ku ew tu peywendiya wan bi bi kurmancan re tune be, tune gelo yan jî gelo Soranî axêv dikarin bêjin ku Ehmedî Xanî yan Feqiyê Têran yan Melayê Cizîrî Melayê Cizîrî û yên nûtir jî wek Cegerxwîn yan Qedrîcan ku qet peywendiya wan bi min re tune. Ez bawer dikim Michael qey naketin bes niha îro roj heta radeyekî ew tişt çî bûye niha wekî te jî gotî piştî sala 1990 û ser re Hinek geşekirin çêbû, hinek rewşek hate dirust bû ku azadiya zimanê kurdî hebû. Niha bo nimûne eger em behsê zimanê kurdî bikin û azadiya zimanê kurdî helbet Tirkiya li bîra bîra yekî tê û kurdên bakur. Niha jî heta radeyekî wan jî azadî heye ku xwe fêrî zimanê xwe dikin û zimanê wan azad bûye nivîsîn, radyo, televîzyon. Heta radeyekê. Em xwe nexepînin ku Her tişt hatiye guhartin. Lê demê geşekirina zimanê kurdî ye. Tu bi min re yî? Yanî li Tirkiye niha TRT 6 heye, televîzyon heye lê xeberxwên nûçegeha peyamhiner rên wan bernameyan Kurdiya wan ji ku derê ye? Gelo perwerdeya wan bi kurdî hebû? Tu nebû. Ew ji ku derê wê hebe? Vêca ew çi dikin? Mixabin gelek ji wan ji ber ku tirkî ji kurdî çêtir dizanin, ew gelek haya wan mixabin ji gelek Peyv û gotinên kurdî yên kurdiwanî kurdewarî tune, vêca ew peyv bi peyv ji tirkî werdigerînin ser tirkî, ser kurdî bibûre. Yan ew wek mînak ew ê bêjin û min trên revand. Yan gava ku ew dixwazin bêjin ez ji trênê mam. Ji ber ku bi tirkî kaçirmak Revandin e lê yanî bo revandina keçê gava ku pereyên kurî tune ku ew qelen pereyên qelen bide bavê wê vêca ew qîzê direvîne. Ew ew helal e lê revandin gava ku tu dereng digihî trênê ev ne revandin e bi kurdî. Lê ev ev bi tenê nimûneyek e û ev ziyanê jî digihîne zimanê kurdî ku mirov. Ku mirov tiştên wisa ji zimanekî biyanî werbigirîne ser Tirkî, ser Kurdî. Belê. Hizra zimanekî dike yanî bîrkirina wan bîrkirina zimanekî ye lê dikin Kurdî. Bi heman şêwe di Kurdî di welatên Ereba de wekû Iraqê û Sûriya jî tiştê wisa heye. Ez bawer dikim tiştê wisa bîsiya wekû Ereba hizir dikin û dikin Kurdî. Li wir jî gelek heye lê ez bi baweriya min niha Michael heta radeyekî roja zimanê Kurdî. Lê min dixwest wekû tu taybetmendê zimanê Kurdî ez am tu gelek zimana zanî ez wê pisyar ji te bikim ka çend ziman in lê min dixwest bizanim fêrbûna Kurdî bi sanahî ye yan bi zehmet e bo yekî ne Kurd? Yekî ne Kurd ku zimanên Rojhilata Navîn yên din dizane an na? Yanî eger mirov Erebî yan Tirkî dizane pîçekî hêsantir e. Eger ji bilî Îngilîzî mirov qet zimanekî din nizane wê wê pîçekî bi zehmet be. Michael tu çend zimanan zanî? Heta niha min 40 ziman xwendine lê ez nikarim bêjim ku ez hemiyan wek zimanê Îngilîzî baş dizanim. Tu wê çenda dika çend zimana ji wan 40 zimana tu dikarî pê bijî eger tu biçiye nav wî miletê bi wî zimanî diaxive? Heşt, deh, nizanim. Deh. Zimanê ku tu bitir ji hejê dikî? Kurdî, Erebî, Holandî, her zimanekî bedewtiya wî heye. Zimanê Kurdî yek ji zimana ku bedewî tê de heye. Bedewtiya hemî zimanan heye. Mebesta te ciwanî, bedew, bedew gotinek ciwan bes. Ciwan li Bakura Kurdistanê ciwan yanî cihêl, cahil. Li Behdînan û bi Soranî ciwan yanî bedew yan spehî. Belê. Çi ye? Ez hez jê dikim bedew. Bedew gotinek xweş e. Ciwan. Gelek xweş e. Belê. Spehî jî. Spehî. Îngilîzî, Îspanî, Fransî, Rûsî, Bulgarî. Zimanê ku ez dizanim? Belê, ez vana. Elmanî, Elmanî, Fransî, Ebrî. Ebrî û Erebî. Ebrî û Erebî belê. Û Yîdiş zimanê cihûyên Rojhilata Ewropa ji ber ji xwe. Tu bi xwe cihû yî. Belê, lê yanî bapîrê min ji Rojhilata Ewropayê hatin Amerîkayê. Te behsa projeyan kir. Te behs kir ku te hinek proje hene, projeyên nû hene li ser ziman bi solana jî te hene. Tu dikarî ji me re behs bikî? Kitêbeke min heye bo hînbûna, fêrbûna kurmancî ku navê wê Em hînî kurmancî dibin e. Belê. Û kitêbeke din ku hêj navnîşan bo wê nehatiye danîn bo soranî. Naverokê wê çi ye? Bo hînbûna soranî. Hînbûna soranî belê. Belê. Û yanî ez wan bi kar tînim. Xwendekarên min hene lê hêj nehatine çap kirin. Helbet nivîsîna te ya bi navê ya bi îngilîzî ye paşeroja zimanê kurdî û hatiye wergerandin hevalê te Newzad Ehrorî. Belê lê belê li ser kurdî. Lê min dixwest fikra xwe bidomînim. Belê. Vêca em behsê Perwerde kirina zarokên Kurdan bi her du zaravayên sereke, Kurmancî û Soranî. Lê gerek mirov bibijêre kîjan ji gelek peyvan mirovê bi kar bîne bo zimanê standard. Wek mînak bi Kurmancî dibêjin gotin. Ez dibêjim, min got, gotin. Bi Soranî her bo bi wê manayê Cihêrengî heye. Gotin jî heye, kutin jî heye li Mukriyan, wutin jî heye li Silêmanî û li Kerkûk. Gotin, kutin, wutin. Her sê jî sê şeklên lêkerekê ne. Yanî ew ew sê peyvên ji hev cihê nînin, ew sê varyantên, sê guhertoyên peyvekê ne. Vêca ez çi dibêjim, ji ber ku bi kurmancî gotin e û bi soranî gotin jî heye, bila em biryar bidin bila gotin be bi her du zaravayan. Ez nabêjim ku witin çewt e, xelet e yan jî kutin. Ez ez hêviya min ev e ku mirov ji devoka xwe ya ya herêmî ya ya deverî serbilind be. Lê ez dibêjim bo zimanê standard bo bo xwendekar çi zarokên. Kurdan bin çi biyanî bin ku ew bizanibin to say bi Kurdî gotin e, çi Soranî be çi Kurmancî be gelek hêsantir e ji vê yekê ku em bêjin well bi Îngilîzî bi Kurmancî dibêjin gotin lê bi Soranî gotin jî heye û kutin jî heye û tin jî heye bo xwendekarekî ku dest pê dike xwe fêrî Kurmancî bike, zimanê Kurdî bi giştî bike ku ev bibihîze û kutin û witin û gotin ew gelek bi zehmet e. Bila ez xwe fêrî Elmanî yan zimanekî din ku hêsantir be bikim. Yanî ez naxwazim kesan bitirsînim. Yanî tiştek ji aliyekî pedagojîk ve eger em wisa her du zaravayên nêzîktirî hev bikin, ez dibêjim dê gelek feyde hebin. Michael em ê kengî te tiştekî dî heye bêjî ser vê ne ez dixwazim Gelek nimûne hene lê yanî ez dizanim gelek Kurd wê bêjin lê devoka gundê min ji hemiyan paqijtir e û çêtir e. Babo em niha hewl didin welatekî ava bikin ne gundekî. Gerek her kes çend tiştan dev ji çend tiştan berde ji bo xatira tiştekî mezintir. Ne wisa? Belê. Michael ev çape ya Belê. Ferhenga te ya kurmancî yan kurdî îngilîzî û kurmancî ye. Helbet soranî jî em ê çapa duê kengî bibînin. Ez bi xwe nizanim. Tu bi xwe nizanî. Gelek peyv hene ku ez ku min lê zêde kirine û gelek nimûne jî ji peyvên heyî jî min lê zêde kirine. Helbet wê dewlemendtir be 100%. Belê ez dixwazim jî îngilîzî kurmancî bikim. Yanî du bergên du cildên ji hev cuda lê. Em hêvîdar in nêzîk em wana bibînin. Michael gelek spas. Spasê te dikim. Destê te xweş. Ez jî gelek spas ku te ez vexwendim beşdarî vê bernameyê bim. Careke dî spas bo Doktor Michael Chayat. Doktor Chayat niha mijûlî danana kitêba ye bo fêrbûna zimanê kurdî him bi soranî û him jî bi kirmancî em hêvîdar in li demekî nêzîk pirtûkên wî bibînin. Weka me gotî jî ew niha li Pirtûkxana Kongresî Emrîkî kar dike. Em bi hêvî ne li bernameyên dahatî bikarin raporteka taybet li ser Pirtûkxana Kongresî Emrîkî amade kein çunku êke ji mezintirîn kitêbxanên cîhanê. Temaşevanên hêja heta bernama bêtin Dexîl Şemo û tevaya stafê li hevgandina Kurdan Kurd Connection hîviya xweşî û şadiyê ji we re dikin. Hûn dikarin dîsan temaşeyê vê bernameyê û çendîn bername û raportên dî bikin li ser malperên Dengî Amerîka û Dengê Amerîka. Facebookê bernameyê jî Kurd Connection e. Xweda hafîz.